Yeser milli rengere hege her gelê hilgirtê Yeser milli. Dema we xweş bê temaşevanê me hêja. Wekî ku hûn dizanin ku rewşa Sûriyê di nava tevlîheviyekî de ye û yek ji van tevlîheviyan ku dixwazin tevlîhevî di navbera pêkhatiyên Kurd û Ereb de ava bikin. Temaşevanê me hêja niha em li gel şervanên Qesede û YPJ ne ka em bi hev re nerînê wan guhdar bikin. هلا بهالمنطقة شلون صرتوا؟ شلون الأوضاع عليكم؟ والله حسنا الحمد لله قوات سوريا الديمقراطية ما قصرت معنا Dem baş çawa ye? Dem baş sax ez başim çawa ye? Gelek spas. Destpêkê em te nas bikin. Navê min Metîn Qamişlo ji bajarê Qamişlo. Ser çava heval Metîn. Heval Metîn hin kes hene ku dixwazin tevlîhevî di navbera pêkhatiyan bike û bi taybet pêkhatiya Kurd û Ereb. Tu ji bo vê yekê çi dibêjî? Berxwedaniyek li Rojava hat kirin. Ew berxwedanî tenê bi saya Miletê menî Kurd an jî pêkhatiyên Kurd tenê nebû. Kurd û Ereb û Siryan her sî pêkhatî an jî çi pêkhatiyê ku di nav vê şoreşê de cî girt bi xwîna wa tevlî hev bû. Li hember wê berxwedaniyek hat kirin. Ne tenê di qada şer de her wiha di qada civakî de, di qada çandî de, di qada siyasî de, di qada aborî de yanî ev tişt li ber çava ye. Sîstema ku hatiye rûnişkandin li a netewa demokratîk em karin bêjin ne tenê çareseriyeke ji bo gelê Sûriyê bi taybet, em karin bêjin ji bo Rojhilata Navîn tevahî ew pirsgirêkên olî, pirsgirêkên çandî, pirsgirêkên neqebûlkirina gelan ev giş wê bên rahiştin ji holê û berxwedaniyek tê kirin li ser erdê û miletê me giyaye wê astê, têgihiştina wî giyaye wê astê ku fêm bike li stokên dijmin vala derxin bi hemû awayên xwe. Gelek spas ji bo te. Spas xweş. Kurd û Ereb û Siryan perdaya tariyê çêrand Kurd û Ereb û Siryan perdaya. Dem baş çawa yî? Başim spas tu çawa yî? Gelek spas destpêkê em te nas bikin. Heval Evîn. Ser çava heval Evîn. Heval Evîn ji xwe hin kes hene ku dixwazin yekîtiya gelê Sûriyê tevlî hev bikin. Tu wekî şervanekî YPJ'ê çi dibêjî? Ke hêza jin em dijî vî çitî ne, em tev yek in, em bi hev re salê zeman bi hev re mane. Ev çitê heye ke dijmin herekekî ser me dike, em dijî vî çitî ne û em ê dijî bin û em ê hewldanê xwe din heta hetayê em ê dijî vî çitî rabin. Û yanî çi ke kurd bê ereb bê çi netew bê em tev de yek in. Her du zeman qesede dîlan geran navbera Her du zeman qesede dîlan geran. Dem baş çawa ye? Sax be spas. Destpêkê em te nas bikin. Navê min Çavreş Kurdistan e. Ser çava heval Çavreş. Heval Çavreş hûn wekî şervanên Qesedê hûn çi peyamî ji ji ciwanên Sûriyê re û bi taybet gelên Ereb û Kurd dibêjin? Niha vel destpêkê ji bo ciwanê Sûrî bi giştî û hem pêkhatiya Ereb û Kurd bi giştî yanî em ke şervanê Hêza Sûriya Demokratîk yanî tê naskirin ke hêza me hêzeke Yanî ne tenê netewek e yan olek e. Bi giştî meselen xwe di nav vî quwetê de xwe cî digire. Çi netew çi ol giştî xwe tê de binya vî quwetê de xwe cî digire. Em ji bo giştî xortê ciwanê Sûrî bi giştî dibêjin yanî xwe erkdar bînin xwe di him nav hêzê Sûriya Demokratî de xwe cî bikin. Ji bo quwetekî wisa ne tenê ser olekî parastinê dike yan meselen ser eşîrekê yan ser qewmekî ye, ser giştî ye. Yanî çawa giştî ser neteweke demokratîk bi giştî yanî bandoriya wê heye û em ji bo wênakê jî me em şer dikin. Yanî heya wê astê meselen em karin pênase bikin. Bibin bersiv, çawa bibin bersiv? Karin tevlî hêzê xwe bibin. Yanî hêzê Sûriya Demokratîk hêzê wê giştî Sûriye pênase dike û xwe tê de cî jî digirin. Yanî ji bo ciwanan em karin wê bêjin. Di dawî de jî meselen tevlîbûneke hê atîk, hê bêhtir meselen ciwanê hemû netewa tevlî hêzê Sûriya Demokratîk bibin. Gelek spas ji bo te. Spas bo we jî. ku şervanekî riya azadiyê hilbijartiye. Ew ne sloganan dubare dike, lê belê ev rastiyek e û erkeke dîrokî ye. Temaşevanê me hêja li vir em digihên dawiya dosya xwe, heya dosyek din bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Dem baş.